Ji bilî rêgirî û astengiyên berpirsên PYD'ê ji derbederên Efrînê re yên li deverên Helebê dimînin dirûst dikin, di vê dema dawiyê de û ji ber neguhdana tenduristî û tunebûna navendên guncaw li wan kampan de nexweşî di nava derbederan de belav bûye. Li gor çalakvanên Efrînê li ser tora civakî belav kirine ku nexweşiya kulbûna kezeban di nava derbederên Efrînê de li kampên derdora Helebê ku nav lê kirine deverên Şehbayê de belav bûye û tekezî li ser tomarkirina 56 rewşan kirine. Di nava 56 kesan de 27 zarok in û heft jî jin in. Bê ku guhdana tenduristî ya guncaw ji wan re were pêşkêş kirin. Di serê heyva Tebaxê de Rêxistina Lêborîna Navdewletî raporta xwe ya yekem derbarê Efrînê û binpêkirinên derheqê Efrîniyan de belav kir ku di nav raportê de û piştî eşkerekirina binpêkirinên Tirkiye û grûpên çekdar behsa binpêkirinên rejîma Esed û PYD'ê li nava kampan de kirin û got welatiyên Efrînê yên ji ber şer reviyane û niha li kampên li deverên Helebê dijîn ku hejmara wan 140,000 kes e, tu alîkarî û xizmetguzarî ji wan re nayên pêşkêşkirin, nexasim guhdana tenduristî û rê ji nexweşan re nayê vekirin da ku berê xwe bidin Helebê. Û her wiha çekdarên ser bi rejîmê ve nahêlin derbederên Efrînê ji deverên gundên Helebê derkevin û berê xwe bidin bajarine din ku hejmarek ji wan neçar dibin pereyên zêde bidin da ku bi qaçaxî derbasî Helebê bibin û çareseriya xwe ya tenduristî bibînin. Rêxistina Lêborîna Navdewletî her wiha serbar kiribû ku çekdarên YPG'ê bi mebest rê li pêşiya xelkê Efrînê digirin da ku venegerin mal û warên xwe ku tevî wê yekê bi sedan di rêyên çiyayî re xwe gihandine Efrînê. Rêxistinê her wiha dabû diyarkirin ku bi tenê nexweşxaneyek û du nûrîngeh li devera ku bi Şehbayê tê naskirin heye û tu pûspênên pizîşkî di wan deran de tune ne.